Alberto sînemakarekî Ispanî ye, lê wekû xwebexş nûke di Fîstîvala Dohuk de ya filman kar diket û berpirsê beşê peywendiyan e û digel rêkxeran di berdewam in ser amadekariyan da ku fîstîval bi baştirîn şêwe birêve biçît. And I just had to find a way to help out somehow. Ez li rêkekê digeriyam ka dê çawa şêm harîkariyê kem û bi rêka rêkxeran hatîme vê rê çunke Fîstîvala Duhokê ya mezin e û navdar e û me hevkariyeka baş heye. 126 film dê di fîstîvalê de hêne nîşandan, ji yên biyanî û kurdî û kurt û dirêj ku film dê li hola Kongîran û Mazî Mol hêne nîşandan û program bi mayê hatiye. Me çim bijim 90 sadê 95 sadê pitir karê festîvalê ya hazir e. Tenê ma li wêrê ku em pêşwaziya mêvana bikeyn di rojên dahatî de ku bo nehî neh roja vekirina festîvalê li demjimêr şeşê êvarî dê festîval dest biketin. Nêzîkî 185 xwebexşan dê di beşên festîvalê de kar ken, bi taybetî digel mêvanên biyanî ku zorbeya wan qutabî û derçûyên zankoyan e. Gelek beşan e, mesela beşê medyayê hene, beşê fotografî hene, beşê ragihandinê, beşê mêvanayê hene. Karê van dê dabeş bitin her yekê gel serok beşê xwe û dê şolê xwe yê ku ev ê fîstîvalê dit wan dê dê wan şola pê re bitin. Jimareka zor ji sînemakarên Kurdên her çar parçeyên Kurdistanê û biyaniya dê di fîstîvalê de amade bin û tora medyaya Rûdaw hevpişket gel fîstîvala Duhokê. Kar û amadekarî di berdewam in bo gera çarêya filma Fîstîvala Duhok ya Nîvdewletî ku li ber el nehî neh ta şazdehî neh bi rêve biçîtin. Cêwaz ji salên borî jî biyaniyan beşdarî di rêkxistina wê de kiriye. Nêçîrvan Hisên Rûdaw, Duhok.